Fatih jineka Kurd a ji Mêrdînê û niha dikaneke çêkirina deqên kurdewarî li parêzgeha Amedê ya Bakurê Kurdistanê vekiriye. û bo xelkê dibêje dest ji tatoyên Rojavayî berdin û vegerin ser kevneşopiya xwe. Maalesef bu gelenek şu an yaşatılmıyor. Mixabin ev kevneşopî zindî nayê wergirtin. Hêvîdarin bi kedan bin ev bê astekê. Her diçe tê ji bîrkirin. Li ber ji nav çûnê ye. Ji ber pişêwazê nû tato tên çêkirin û mirov êdî zêdetir daxwaza wan dikin. Bu biraz da geleneksel ve çok eski olduğu için yapımı olsun. Deq her çiqaz li hemû Kurdistanê ji kevin de tên çêkirin jî. Lê niha ew kevneşopî zêdetir di nav Kurdên koçer û êzdiyan de bi awayekî kêm bejî maye. Tekniği şöyle, kız doğuran anne sütü ve Çêkirina wê bi vê awayî ye. Şîrê dayika ku zaroka keç jê re çêbûye û teniya agrê lempeya gazê tê tevlîhevkirin. Armanca bikarana şîrê dayika ku zaroka keç jê re çêbûye jî ev e ku tê bawerkirin ev bereketê bixweretîne. inandıkları için eskiden insanlar o yüzden o tercih ediliyor. Deq zêdetir li ser çav, zenî, dest, tilî, lêv, sing û mil dihatin çêkirin. Caran jin bi deqên li ser rûyên xwe diyar bûn ku ji kîjan eşîrê ne. Kurdan piranî deq bi armanca xweşikbûnê, xweparastina ji çavên pîs, şer û nexweşiyê û her wiha bo temenekî dirêj û tendurist û bextekî baş çê dikirin. Nenemin çenesinde vardı. Li ser zeniyan pîrkamên deq hebûn. Dema em zarok bûn min meraq dikir ku wateya wê çi ye. Niha jî cihekî wiha hatiye vekirin, em hatine vir û me deq çêkir. Geldik öyle baktık hoşumuza gitti yaptırdık. Li gol lêkolerên divî warî de çêkirina deqan bi hezaran sal di nav Kurdan de belav bûye. Lê ji ber ku ola İslamê çêkirina deqan û destkarîkirina bedena mirov maqûl nabîne, bi rêjeyeke berbiçav ev kevneşopî kêm bûye.